Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 112. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekî nû. Çi tişt e ev behsa he? Dibêje, Babu fadlil cû'î we xuşûnetil eyşî wel îqtisarî alel qelîlî minel me'kûlî wel meşrûbî wel melbûs we xeyrîha min huzûzin nefsî we terkîş şehewat. Ev benda hel derheqê fazîleta birçîbûnê. Yanî mesela em bijî tiştik nebim û bixwe ev ne tiştik kirêt e. Yanî mesela pêxember jî mane birçî, alim jî mane birçî, xwarin nedîtine carna û mesela dîtîn jî bilav kirine li ser yên ji xwe muhtaçtir, belengaztir, vêca mesela birçîtî Ev ev jî fazîletek e. Yanî mesela bila mû ji qestê xwe nehêlê birçî lê belê weke mû mecbûr bi bimînê birçî bila mû bizanbe ev jî ji mo re xêr e, ji mo re mukafat e. Yani çim vêca nemase ew tiştê ku îmkanê li destê me de mû bide yên ji xwe muhtaçtir û bi ser wê qasê mû mîne birçî. Fadlul cû'î we xuşûnetil eyşî yanî heyata ne lûks. Heyata ne lûks yanî xuşûnetul eyş yanî jiyanek bi zehmetî yanî edareyek welî zehmetî û jiyanek ne lûks ne nav debdebê û zewq û sefayê de fazîleta yanî jiyanek welî bi tengî. Wel îqtisarê alel qelîlî minel me'kulî wel meşrûbî wel melbûs, 40 xwarinê de, 40 vexwarinê de û 40 wergirtinê de mû îktîfayê bike bi tişt mîqdara esxerî, mîqdara mînîmûm ya ji hemiya yanî sinirê wê kêm kîşke yanî mû welî bi wê edare bike. Mû zêde neçil li cilka de, li xwarinê de, li vexwarinê de. Ve xeyrîha min huzûzin nefsî ve terkî şehewat ve tiştên di de ew tiştê ku zewq û sefa didin nefsê, zewqê didin nefsê, sefayê didin nefsê, lezetê didin nefsê mû mû wa kêm bike û mû terka şehwetê bike. Şehwet yanî ew tişta ku dilê mo biçitê. Tişto çiqo tişto dilê mo biçitê, bila mo nebijê hema bila bê bikeve berî ku min da, bila ez bila bê ji min re. Na. Yanî ew ewa di fazîlettir e, ev ne fazîlet e. Xwişk û birê dil, heqîqeten fêhmkirina va hedîse tiştek zehmet e. Çawa zehmet e? Elhamdulillah heyata me hemiya sewiya wê bilind bûye. Yanî elhamdulillah yanî feqîrê me ji hemiya feqîrtir jî êdî mesela cilê pînekirî tinîne û her mal yanî mala her kesê de em bijî xwarin heye ti kes elhamdulillah birçî nîne li memleketê me de filan Xwedê ji destê me derneyne înşallah ji ber wî qasê yanî me ji bav û bapîrê xwe seh dikirin tiştê hûlî heyîn. Yanî yên dewrê me de jî mesele em ji wa seh dikî ku çol feqîriya we zarokiya we çawa derbas biye yanî ew ne tiştê kirêt e û Xwedê yanî heş wa evdê xwe yê welî jî dike edara we zehmet Xwedê hoş wa jî heye ew ji we re mukafat e. Bila nebijê ma qey demekî Xwedê heş min nake lewma ev jiyana heke nesîbê me. Biro welî nefikire fazîleta wê jî heye. Behsa wê ye. Ewil ayetên Quranê pêşkêş dike, ayetên Quranê cih digire, cih diditê. Em ê we ayetan bixwînî pişingê dest hedîsên Pêxemberê Xwedê bike aleyhî selatu weselam. Qale Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûrî gotiye Qurana pîroz de gotiye Fexelefe min ba'dihim xelfun eda'us salate wettebe'uş şehewati fesewfe yelqewne gayyan illa men tabe ve amene ve amile salihan feulaike yedxulûnel cennete ve la yuzlemûne şey'a. Xwedê behsa hin ebdên xwe yê qenc dike, hin pêxemberên xwe û tabi'ên wa, sehabiyê wa dike, ji dibêje fexelefe min ba'dihim xelfun. Piştî wa hin nesil hatin, hin nesil. Hin însan hatin piştî wa eda'u selate. Nimêj zea kirin. Nimêj terk kirin û nimêj îhmal kirin. Wettebe'u şehewate wettebe'u şehewatî bî zewq û sefa û şehweta nefsa xwe ketin. Filan loqantê de xwarina xweş heye, filan kebab hûlî xweş e, filan em bijî meşrubat hûlî ye, ka em çi îro firavînê an taştê filan memleketê bixwî, çi filan derê xwarinê bixwî filan, yanî pî şehweta nefsa xwe ketin, nimêj îhmal kirin. Fesewfe yelqewne geyyen ew ê zemanêk kin de, zemanêk kurt de yê liqoyî cehnemê bibin. Ew ê ku pî şehweta nefsa xwe bikin, pî zewqa, pî keyfa nefsa xwe biçin, pî zewqa nefsa xwe biçin, nimêja xwe îhmal bikin, taetê xwe, îbadeta xwe îhmal bikin, ew ê zemanê kin de, yanî mirin kin e, mirin, mirin nîzîk e, çiqa dûr jî be nîzîk e, çimku miheqeq yê bê, tişta miheqeq bê, ew nîzîk e, ew ê liqayê xeyê bibe xey, yanî ew çala cehnimê û ew cehnima kûr û dûr yê liqayê wê bibin. Îlla men tabe. Enceq ew kesê ku poşman be tobe bike, ji vê lingê xwe bikişîne, destê xwe bikişêne, bikişîne, we amene, îmanê bîne, îmana xwe kamil bike, we amile salihan, kiryarên qenc bike, fe ulaike yedxulûnel cennete, ew ê ew ê hûlî bin, ew ê biçin cinnetê, ew naçin cehnimê. Welew ki midetekê wey di kiribin jî, yanî nimêj îhmal kiribin, bî nefsa xwe ketibin jî tobe bikin bêja, xwe ji wê vedin û dest xwe xwe bidinê kiryarên qenc bikin û emelê salih bikin, feulaike yedxulûnel cennete, ew ê biçin cinnetê, wela yuzlemûne şey'a, zilm li wan nayê kirin, heqê wan nayê xwarin, ew tişta ku qenc qenciya ku kirîn yê ji wan re bê hesibandin, bê hesabkirin, bê nivîsandin bi mukafata wê ve. Ew ayet xelas. Hat ayetek dî ya Quranê, Fexereca ala qewmihi fî zînetihi qalellezîne yurîdûnel heyated-dunya ya leyte lena misle ma ûtiye Qarûnu innehu lezû hazzin azîm. Behsa Qarûn dike. Qarûn xezînên yanî xezînên wî heyî, meftên xezînên wî bi deva dikişandin. Ew qo xezînê wî pir tijî zêr, tizî tijî mucewherat. Ha, vêca dibêje, Fexereca ala qewmihi fî zînetihi. Rojekê bi debdeba xwe va, bi zîneta xwe va, bi xemla xwe va, bi em jî bi zelamên xwe va, bi devên xwe va, bi malê xwe va derket pîşa insana. Yanî gösteriş ê dike. Yanî xwe şanê insana dibêje ev qa min tişt hene. Fexereca ala qewmihi fî zînetî li zîneta nav debdeba xwe de, şatafata xwe de, tantana xwe de derket li himberî qewmê xwe, miletê xwe. Qalellezîne yurîdûnel heyate dunya ew ên ku mexseda we heyata dinyayê yanî çevê we li heyata dinyayê, îmkanên dinyayê zêde çevê we li vê hûrî gotin. Ew ê ku cox seyra Qarûn kirin welî wê halê wî da gotin ya leyte lena misle ma utiye Qarûn û xwezî û û ku Xwedê çi ku dayê Qarûn welê Xwedê bida me jî. Xwezî me jî ev tişt hebîna. Ev yên me bîna ev tiştê he me jî hebîna. Yanî pê çef wî kirin fe innehu lezû hazin azîm ew zelamê gelek bi şans e. Şansê wî mezin e. Zelamekî zû hezin ezîm nesîbê wî şansê wî gelek pir e. Yanî çev yanî çevê wî mal çevê wol mal Qarûn. We qale lezîne ûtul ilme veca ew ê ku Xwedê ilim kirî nesîbê wa. Ew ê ku alim, ew ê ku mahiyeta dinya û axretê zanin. Ka zanin ku îmkanên dinyewî hemî îmtihan in ji bo mirovî. Veca wa gotin çi? Gotin weylekum ya zox ji hewe re. Hûn çawa Çavê xwe didî keda Qarûn, hûn çawa dibêjî xwezî me jî wey wî hebiya, xwezî em jî li dirûma wî de, em jî li weziyeta wî de bî, hûn çawa dişewin weylekum ya zox şewera. Sewabullahi xeyrun limen amene we amile salihan, kesê ku îman anî û kiryarên qenc kirî, mukafata Xwedê ji wî re çêtir e. Mukafata wa kesên îman anî û kiryarên qenc pey anîn, mukafata wa çêtir e ji vayên he. Ev tişt bûçeyê mîn e dinyayê de ka Qarûn ha çû midetek em bijî sedsala ma bi ser heyatê jî çû ew mal maşkera ha yanî. Ma ji xelkê re ha beja ji xwe erdê de çû xwarê xwe dil erdê de bedil ew dikir noqê kir helak kir ew beja alim alî îqaza wa kir. Ev ayet xilas em hate ayetek de ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ رب العالمین سوره تکاسر de dibêje pişra miheqeq ve miheqeq bêguman yê ji hewa bê pirsîn ji wan ni'metên ku hewa heyîn ew ni'metên ku hewa îstîfade jê kirîn Xwedê hesabê we ji hewa bipirse ka hewa şukrê we spehî pey aniye pey aniye yan na ka hewa usûla wê dest xwe yê xistiye yan na ka hewa çawa îstîfade jê kiriye ha miheqeq hûn ê ji we bêyî ber pirsyarê. Ew ayet jî xilas hat ayetek de dibêje men kane yuridul acilete accelna lehu fîha ma neşau limen nurîd kesê ku vê dinya acîl vê dinya peşin bixwaze yanî mexseda wî mirada wî dinya be accelna lehu fîha ma neşau Ku tişta me bivê, ne wey wî bivê, tişta me bivê em ê li vê dinyayê de acîlen bidî wî pêşin, bidî wî lîmen nûrîd. Lê belê ew jî ne hemî kes. Kesê me bivê û tişta me bivê em ê bidiyê. Mexsed yanî ew ê ku mexseda wî dinya be. Lê belê thumme cealna lehu cehenneme yaslaha. Piştîngê em ê cehenemê bikî nasîbê wî. Yaslaha yanî yedxuluha yê daxilî cehenemê bibe, mezmûmen medhûra, rezîl û riswa, yê rizîl û riswa, perîşan û belengaz û ketî û zelîl yê daxilî cehenemê bibe. Yanî em ê temam dinyayê qeder me bivê û me kî bivê em ê bi dî wî, lê belê ew ji axirete dibine mehrûm, cihê wî cehneme ye, Xwedê me ji vo vo dirûmê he, vo weziyetê he biparêze. Me ayetên Quranê xwendin, em guhayê hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam. Hedîsa 491. Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê raz be, qalet, dibêje, Ma şebi'a alu Muhammedin min xubzi şe'îrin yewmeynî mutetabi'eynî hetta qubida Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme. Ma çi dibêje diya me Aîşe, jina pêxemberê Xwedê ye, kilfetê wî ye. Dibêje, Ma şebi'a alu Muhammedin min xubzi şe'îrin yewmeynî, di roja pey hev, Mutetabi'eynî di roja pey hev mala pêxemberê Xwedê yanî ew jin û zarokê xwe nanê ce zikê xwe têr nekirin. Di roja pey hev zikê wan têr nebîş nanê ce ne nanê genim yanî nanê ce yanî nanê yanî nanê ce pişkê xwarina wê nexweş e. Ha. Heta qubîde Resûl welî welî heta pêxemberê Xwedê wefat jî kirî, di roja pey hev nanê ce jî ji nanê ce jî tîr nexwarin. Welî dirûma wa ketî bî. Qey nebî, qey na tehta ji pêxember re heye tehta, lê belê dida, dida feqîr û fuqerata, wa bilav dikir. Tercîha wa dike ser xwe. Ha. Ve fî rîwayetin, ev hedîsa mutefequn aleyh e, Buxarî Muslim neqil kiriye. Ve fî rîwayetin, rîwayetek di de hûrî hatiye, Ma şebi'a alu Muhammedin munzu qedimel medînete min taamil min taamil burri selase leyalin tiba'an heta qubida. Bîje piştî pêxemberê Xwedê alê piştî Muhammed hatî Medîneyê, vêca ehlê mala wî Ji xwarinê xwarina nanê genim sê roja pey hev têr nexwarin. Nanê genim sê roja pey hev ji nanê genim têr nexwarin heta qubîda heta wefat kir û ço. Manê me Mekkehê em bijî tangî bî. Medîne cihê dem wextê firehiyê bî. Lê welî manê me xenîmet tehton, zikat tehto lê belê pêxemberê Xwedê zikat ji xwe ji wî re necaiz bî. Xenîmet jî yanî tehto dida dida xelkê, dida feqîr û fuqerata, ew îmkanê keta destê wî de dida feqîr û fuqerata. Belê sê roja pê hev nanê genim têr nexwariya. Ne wî ne ehlê molo wî. Belê ev ha me xwend em hatê hedîsa 492. Bêje çi ev hedîsa he? Ve an Urwete an Aîşete radiyallahu anha ji Urwe hatiye neqilkirin ew jî cama Aîşe Xwedê jê razî be neqil kiriye. Enneha kanet teqûlu, diya me Ayşe hûrî digota, Wellahî ya bne uxtî in kunna lenanzuru ilel hilalî thummel hilalî thummel hilal thelathete ehilletin fî şehreynî ve ma uqide fî ebyati Rasûlillahî narûn. Urweyê kurê Zubeyr xwehorziyê Ayşe ye. Yanî kurê kurê yanî kurê xweho Ayşe ye. Xwehorziyê wê ye. Ha vêca bêje diya me Ayşe, Wellahî ya bne uxtî, ez sond dixwim Xwedê ey xwehorziyê me, În kunna lenanzuru ilel hîlalî, me em me sê neqla hîlal dîta. Hîlal çi ye? Ew heyva serê heyvê, heyva hîlal. Yanî me sê neqla hîlal didîta di meha de, sê cara me hîlal didîta, me li hîlalê dinêriya, piştîngê dîsa lê dinêriya, piştîngê dîsa dinêriya di meha, we ma uqide fî ebyatî Rasûlîllahî narûn, li mala pêxemberê Xwedê de Agir nehtî kirin. Yanî xwarin nehtî pehtin. Xwarin nebî. Xwarin nehtî pehtin. Qultu ya xaletu. Got min got xaletê fema kane yuîşukum. Nexwe hewe ço çi dixwar, çi vedixwar, hewe ço edara xwe dikir. Xwarin nate heta pehtin. Agir nate heta kirin. Qalet el eswedan, et temru wel ma. Di tiştên reş. Av û xurma. Av û xurma car û mana şîr ji me re tehta, mala cîrana şenî ew ê ku heywanên wan heyî, şîr, şîrê dewara, şîrê heywana ji me re tehta, me ew vedixwar. Şîr, av, xurma. Sê meha. Yanî em yanî fikara vê zehmet e, yanî fêhmkirina vê jî tiştê zehmet e lê belê mumkîn yanî tiştê hûrî hebîn bîne, tiştê hûrî bîne û Ne tişte xerîb e. Ne tişte îmkansiz bê ne îmkan e. Et-temr wel-ma'u illa ennehu qed kane li Rasûlillahî cîranun minel ensar Hin cîranên Pêxemberê Xwedê hebî ji Ensariya, ji ehlê Medînê, we kanet lehu menayîxu yanî hin devên we hebîn, heywanên we hebîn yê şîr, heywanên şîr, we kanû yursilûne îla Rasûlillahî min elbanîha şîrê wa heywana rêtkirina ji Pêxemberê Xwedê re fe yesqîna. Me vedxwara, me û vedxwara, dixwara vedxwara, edara me ev bî muttefequn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim her tika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Bila vê dê bisekine, heta dersek ya me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.